Li dîfêma ser plana giştî ya Herêma Kurdistanê ku pişka şêrî li ber parêzgeha Duhokê keftiye lê weke aliyên peywendîdar dibêjin bi tenê hubrê li ser kaxezê bûye û kiryar nediyar e. Mamosteyeka zanîngehê jî li pişka geşt û guzarî li Duhok dibêjîtin. Bi mixabinî ve çendîn cihên geştyarî li sinûrê parêzgeha Duhokê hene lê hatine piştguh xistin. Xwediyê kompaniyeka geşt û guzar jî dibêjît. Bi hevbeş digel kertê taybet, hikûmet gelek bi asanî dikarîtin vê arîşê çareser biket. Mixabin ne bes kertê geşt û guzarî. Van çend salê çûyî hemî kertên diyê yê jiyanê li Duhokê wekû pêdivî di emlên hatiye kirin. Şirê kobana bigire, tenduristî bigire, eger em berawird bikin ger ew piştevanî li Hewlêr û Silêmanî hatiye kirin. Em wekû xelkê Duhokê em di razî nebûyîne li wê îhtîmam û hikûmeta herêmê bi xelkê bajêr meselen gul wê rêja sukanî jî bîteve ew bûdca hinda sala wextê pare heyî berî 2014 Wekû pêdivî dema parêzgeha Duhokê nehatiye kirin. We parêzgeha Duhokê di gelek biyava de ya paş keftiye ve û ji biyavê di gelek kar tê kirin jî dikê biyavê bêjin geşt û gozarê bûye ve. Pîtedam ya kêm e bi kertê geşt û gozarî bi şêweyekê giştî li parêzgeha Duhokê bi şêweyekê taybet wekî hewedît projeyê Çiya Zawa, projeyê Sikirê Duhokê çendîn guherînên teknîkî lê bêne kirin dê dahateke mezin ête jêrxana aboriya herêmê. Lewra me bi ferdî di vî cure karnavalê saz bikin, hêvî dikin bi encama derkevîtin û biçine di warê cêbecêkirinê de ne bi tenê qese bin û ji wê nebin. Rêveberê Giştî yê Geştûguzar jî li Duhok dibêjîtin, Me pêşbînî dikir ku parêzgeha Duhok bibîte paytextê geştyarî. Tana jî ev xewne nebûye rast ku hemû binemayekê geştyarî xwe di nava parêzgeha Duhok de dibînît. Duhok ketiye qeyran û ketwarekê gelekê taybetî de piştî hatina tîrorîstê DAIŞ'ê û nebûna çi firokexanê di nêvdewletî û ew rewşa têkçûye li Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê û ku Duhok nebûye bingehekê bazirganî yan bingehekê pîşesaziyê pês lewmanê pitir pêtivî ye hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya Duhokê ku taybetî di kertê geşt û guzarê de hemû binemayê di geştyarî yê pês yê li parêzgeha Duhokê hîn û li berdewam jî ev e pêşniyara me bûye ku Duhok bîte paytextê Herêma Kurdistanê yê geştyarî. Di wê masterplana ji bo parêzgeha Duhok hatiye danan 204 cihên geştyarî li sinûrê parêzgeha Duhok hene weke aliyên peywendîdar dibêjin mîna Çiyayê Zawa ku 650 dûnemên erdî ne û hîç arîşeyek tê de nîne ji bilî xizmetguzariyên av û karebê nebin. Herwesa projeyê Sikrê Duhok jî ku nêzî 15 milyon metrên duca bi xwe vedigirîtin ku çendîn projeyên hevçerx li van cihan jî dirust dibin. Ev e ji bilî nebûna firokxana nîvdewletî li parêzgeha Duhokê ku xewna xelkê vê parêzgehê bûye. Ebdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.